Xwişk û birayên hêja dema we xweş be, hêvî dikim rewşa we baş be. Kurd mijûl in, bi tiştên gelek girîng mijûl in di vê dema dawî de bi taybet Apoçî. Apoçî gelek mijûl in. Dev ji Efrînê berdan e, dev ji erdhejê û qurbaniyên erdhejê berdan e. Dev ji gelek tiştên girîng berdan e. Tecrîda ser serokatiyê jî dev jê berdan e. Bi çi mijûl in niha? Bi Siûdul Mele mijûl in. Bi cilê binî Siûdul Mele û xeramiyatê Siûdul Mele û bi wî mijûl in. Ev li cem wan pir girîng e. Ew vîdeo ku belav bû yanî Xwedê wekîlî min te bi nizanim zê çi qey ser kes ji mir şand. Li ser Messenger ji mir şandin, li ser WhatsApp ji mir şandin û yanî min jê kî re pirsî min got yaxê tu çima van tişta ji mir dişîne? Yani ev çi tişt me wina ji bo ku tu van rast bike. Yani tu çi rast bikim ez çi rast nekim yani tu rexne bike. Û hirekî din divê na ji bo tu wan nas bike. Yaxê ez çi nas bikim? Ji min ne lazim ez van tiştê nas bikim. Ji min ne lazim e. Wê yekî ji min bişîne vîdeokî hinek ala Kurdistanê dişewitînin û xebera ji ji mala Berzanî û ji Kak Mesûd re didin û ji PDK'ê re didin û xayin û apo çî ne yanî ji xwe re xebera didin. Ji min re yanî ez hêvî dikim ez hêvî dikim ez rica dikim yanî ev vîdeo ji min re neşînin. Ne vîdeoya Siûd Mela ji ber bişînin ne ji vîdeoyê xebera û tiştên wilo wan ji ber neşînin yani. Ez dişo kêm zêde dişopînim. Ez rewşa Kurd ez dişopînim. Bi rastî wilo ev çîroka Siûd Mela kes kes yanî kes nikare wê biparêze. Kes nikare bihaneya jî jêr bibîne. Yanî Xwedê ji esmanê hefta dakeve were nikare. Yanî ev mesela hanê pelçîn bike û bihana jêr bibîne û nizanim çi û filan û vî mintiqan gelek zor yanî rewşa birêz Siûd Mela gelekî zor û ewî xwe xist vê rewşa hanê yanî mixabin. Min dixwest ez piçekî ser vê mesela hanê ez ez biaxivim. Ji ber ku Kurd pê yanî Kurd diaxivin êdî ez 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 fêm nakim wilo Kurdê me Kurdê me yê Rojava ev ji kengî wilo ji fedaha hez dikin, ji skandala hez dikin. Ji tişmiştên wilo ji vê asta nizm hez dikin û dişopînin û kêfa wan tê. Xwe te dît, te te ew vîdeo dît û te dît çi çêbû û te dît çawa got van meseleyanê xwe mijûl dikin. Yanî ana gelek astên kesên kêfa wan li li Siûd Mela hat hene. Grûb grûb in. Di serî de Apoçî. Apoçî wilo ji esmanê hefta di ji wan re ev mesele hat. Sibêhe êvarê behsa Ebdulhekîm Beşar dikin û behsa Siûd dikin û behsa PDK se û ANK se û PDK û mala Barzanî û ji nişkî ve ev vîdeo ji wan re hat. Ji yanî ji esmanê hefta ji erda hefta ji kî derê ji wan derket û ji xwe pê mijûl bûn û bû alav û madde di destê wan de. Erê medya PKK a resmî a PYD ev medya resmî behsa vê mesela hanê wilo dîrekt nekir. Lê ev zigurt migurtê ê sosyal medya ê ê Apoçî yanî pir wilo pê kêfxweş bûn. Ana ge ev vîdeo li ser Aldar vana. Kamîra hevana Aldar ya Mazlûm Ebdî ya Salih Mislim yan kî hûn dixwazin yanî li ser wan vana ey gotina na heval ev şerê taybet e û şoreşê reş dikin û mît û îstixbaratê tirka ve tişmiştê hat çêkirî û montaj e û nerast. Eger li ser yekî ji wan vana ha. Yekî a sibe sibe di vîdeokî derkeve û yekî ji ji biraderên me yên berpirsyarê xwelîseriya demokratîk di rewşekî bibîrin çê dibe. Lê ev tişt heye. Bes bê vîdeoyê. Berê jî hebû û niha jî heye. Ji Ocalan bigirin, di Qendîlê derkevin û heta werin Ewropa. Ev kadrên ku di nava PKK'ê de ê berê û ê niha dizanin çîrokê têkiliya û elaqata û tiştên bi vî rengê hanê hemû naskirî yenî vegerin pirtûka Selîm Çîrokeya Ayatên Apo vegerin pirtûka Necdet Buldan ku behsa van ji deve guhî wî behsa piçek tişta dikinî çîrokê Apo û elaqetî wî bi jinar e çîrokê berpirsên PKK li Qendîlê naskirî ne û vîdyo tune ye kesekî were vîdyo gûlo qeyd bike û tişmiştê li wan belkî istixbaratê Sûrî li ser Apo ne tişt kiribe yanî ne dûr e li ser berpirsê PKK kiribe ev jî ne dûr e yanî istixbaratê Sûrî ye dibe ku tiştên wilo bike istixbaratê Tirka jî vî karê hanê dike ê Mossadê jî dike ê CIA jî dike karanîna jina û elaqat û jiyana taybet a insana a mirov istixbarat bi kar tîne ji bo kesa bişkîne. Yani ev tişt li ser PKK hatî tesbît kirin. Li ser Ocalan tesbît bûye. Ev jinên ku dev ji PKK berdane behs kirine. Yani li civatê xwe de behs kirine, di hinek daxuyaniya de bi gotine lê nebîye. Dejeana xweziya ji mala Xwedê re ev jinê ku dev ji PKK'ê berdane û şahidê bûyerê bi vî rengî biaxiviyana û behsa çîroka bikirana. Çîrokê tiştê ki dîtin, tiştê bihîstin, tiştê di nava PKK'ê de jiyan. Ji Apo bigir wek min gotî Qendîlê de heta ku tu di Rojava derkevî û tu were di Ewropa derkevî. Hemû bê istisna hemû çîrokê wan û ji ê Siûd el-Mela, Siûd el-Mela li cem wan melayket e. Li cem berpirsên PKK Siûd el-Mela melayket e. Apo Xelîl Ataş ku niha di nav PKK berdayî li ser textê xwe girtî. Di nava civata de. Yani û ji xwe Xelîl Ataş û çîroka wî di nava PKK de naskiriye. Têkiliyê wî û meselê wî jî Apo bi xwe dibêje. Apo bi xwe dibêje îja Apo li ser xwe radike dike sûcê kî? Yani ev meselê jina û tecawizê û wextî saba di hundirê PKK de ev meselê hanê. Apo xwe bêrî dike, xwe dike melayket ev daxuyaniyê Apo di pirtûkê Apo de heye. Dibêje Şemdîn Sakik wilo bû, Selîm Çirokaya wilo bû, Seîd Çilokaya wilo bû, nizam kî wilo bû, nizam kî nizam kî. Davêje ser van kesên ku niha li dervayê PKK'ê ne. Niha li dervayê ku Osman Ocalan bi wî emrê xwe yê mezin, bi wê keçelbûna xwe, bi wî halê xwe çû bi keçikekî zewicî 17 sal emrê wê. 17 sal û ev dawî ev keçik dev jê berda. Ji Kurda Îranê bû çîrok naskirî di nava PKK'ê de. Deja bere cim'e were bêje na wela ez melayketim te eleqetê min di nava PKK'ê de bi jina re çênebûye na rast e. Cemal were bêje ez çi çi dibêjin yani ezabî û tu distê me negeştî cinekî ne rast e. Şixwa Abbas şixwa Abbas û Qeres û evana yani dosya wan di vî warê hanê de nizam çi tê heyî û çi tê de neyî. Yani bere kî diaxive li ser Siûd el-Mela bere biaxive. Bes apo çî bere neaxivin. Ji ber ku yani dîroka wan di vê mesela hanê de dûr û dirêj yani. Ev beşekî ê ku kêfa wan li Siûd el-Mela hat. Yani îro vîdyo li ser Siûd el-Mela derketî, sibe wê li ser we jî derket. Beşekî din hene ev ê ku kêfa wan li Siûd el-Mela hat, ev ê ku berê Berzanî bûn, El Partî bûn. Lê ji El Partî qut bûne. Yani eger hinek grûba rehmetiyê Ebdurehman Alûcî be, grûba Nizam Nesredîn Brahîm be, kêfa wan li hevalê wan î berê hat. Fedihî. Mêrik yanî bi wî emrê xwe yê mezin, bi di warê di nav malbata xwe de, di nav eşîra xwe de, di nav partiya xwe de şermezar bû. Ev hinek kes hene jî kêf ev kêfa wan li Siûd el-Mela hat. Hinek hene ev ê grûb û partiyên ku di nava xwerîseriya demokratîk ew jî kêfa wan li Siûd Mela hat. Hinek hene bêdengên ji xwe temaşe dikin kêfa wan bêdengî ye. Ew jî hene. Yani ez behsa kesên ku di nava PDKSê jî yê ku ji Siûd Mela aciz jê nerazî kêfa wan Welîd Siûd rewşa wî jî ev malê yanî burxiyekî mezin jê re teqandin camêr wî yanî çi li pêşiya zarokî wî li pêşiya jina wî li pêşiya ehlê wî birayê wî wî nema. Nema yanî ev hemû kesên ku kêfa wan li Siûd Mela hat ev jiyana wî ya taybet hezar tişt heye hûn rexne li Siûd Mela bikin rexne li daxuyaniyê wî bikin rexne li uslûbê wî ê rêvebirinê bikin yanî Yanî rê li we teng nebî hûn mayî hûn derbasî hundirê oda wî ya razanê bibin, hûn derbasî cilê wî binî bibin, hûn derbasî hundirê kelsonê Siûd Mele bibin û hûn bêjin kala vê rewşa wî çawa ye. Gelek rênê din hene, gelek meseleyê din hene ku hûn werin rexne li wî bikin yanî. Çi îşê we cilê wî binî û jiyana wî ya taybet e. Kî ji we Kî ji we jiyana wî ya taybet tune. Kala ev kesê ku gulo dilê wan li Siûd Mele rehet bû. Bere werin biştexilin. Kî ji we ev berpirs û siyasetmedar di hundirê PDKSê de, di hundirê ENKSê de, di hundirê Xwelîseriya Demokratîk, di hundirê PYDê, di hundirê PKKê, di hundirê Partiya Şêx Alî, kî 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 ev grûbê me yê siyasî li meydanê heye. Kî ji we heye û jiyana wî a taybet a veşartî a tarî a wenda a kesek hayê wan jê tune wek Siûd Mele û jê xerabtir. Kî ji we tune yê? Kî we yanî di wê were bêje wela ez melaîket im û ez nizam çi me û ez yanî eyb e yanî rewşa siyasî di nava Kurdan de gihaştî vê qonaxa hanê. Êdî kamîre û niza yanî li tiştê wilo genî, tiştê skandal, tiştê wilo yanî erzan bigerin ji hevdû pê bişkînin. Ez li pêşengeha pirtûka bûm a ji bo piştgiriya yanî qurbaniyên erdhejê li Êsinê çêbû. Hayê min ji meseleyê re tune bû bi rastî. Camêrek ji min re got ma tu pê hesiyayî ya na? Min got na wela ez pê nehesiyam. Û va vîdeo nizam çi çi bûna ji bo Xwedê vîdeo ji min re neşîn. Ez nizanim yani cam şan. Yanî ya min got min ji wilo hema dîrek jêr got. Ya min got ana xweziya ji mala Xwedê re min got Bill Clinton jî çîrok normal e beşer e yanî tiştên wilo çêdibin. Bill Clinton jî serokê mezintirîn dewlet di dinyayê de serokê Amerîka de tiştek wilo pêr çêbû ew Monica Lewinsky û fedihî şermezar bû. Amerîka wî xist tehqîqê, kongres wî xist tehqîqê û dawî hema heya qonaxekî jiyana xwe berdewam kir dawî dûrî rewşa siyasî derket. Siûd Mele eger xweşik pedeke sebrê ve bibe, eneke sebrê ve bibe, êş û janê Kurda kêm bike, eger tiştekî wilo bi rêk û pêk û serkeftî ew bike xem nake. Bira jiyana wî ya taybet hebe. Apo wilo digot, digot serokê gelê Kurd im û ez diwesim û mikedayî û nizanim çi hûn hatine li hesaba ji mir dikin û nizanim çi. Yani Apo wilo dikir minet li ser kadrê xwe li ser hevalê xwe û gerek hûn rehetiyê jê re peyda bikin. Rehetî jî çawa jî hûn nas dikin yani. Dibê Apo ji bo xebatê bike û tewa yanî jiyana wî ya psîkolojî û a fîzyolojî tewazun tê de bi, balansekî wilo baş ji bo berhemdar bi, dibê rêxistin tişta ji Apo re pêşkêş bike. Apo wilo digot. Dizanin ev ê di nava PKK'ê de dizanin ev axaftina hanê erê vîdeo li ser wê tune ye lê bihîstine. Dîrek ji Apo bihîstine ya ji ê derdora wî bihîstine. Siûd el Mele jî eger tiştekî wilo. Baş û serkeftî, xebatekî serkeftî berhemdar bike, em ê bêjin ya bo xemnak. Ê ne ji di nava siyasetê de têkçûyî û di nava nizanim jiyana taybet têkçûyî. Di her du aliya jî de têkçûyî. Yani ne li vir serketî ne li vir serketî ye. Yani mixabin. Lê tevlî wilo ez li dijî van tişmiştê wî üslûbê qirêjim yani. Ez nakokiyê me bi nivîskarekî re heye, nakokiyê me bi siyasetmedarekî heye. Ez derbasî jiyana wî ya taybet nabim. Ez dizanim. Xwedê wekîlê min te be ev hinek berpirsên PKK hene, ez dizanim. Ê li vê derê jî. Lê gelek tişt hene ez rexneyê PKK bikim ev tişt normal e. Na ez behsa van meseleyê han dikim ji ber ku mijar hat. Mijar yanî bî tiştên taybet û jiyana taybet hûna. Kîjan cara min rexneyê Cemîl Bayî kirî min behsa jiyana wî ya taybet kirî. Yan jî min behsa jiyana taybet a yani tiştê ku ez behs jî dikim di nava pirtûka te hatine belavkirin. Apo behs kiriye, ev ê ku ji PKK qut bûne behs kirine. Yê tiştekî ji cem xwe min naniye. Min ji cem xwe ser PKK naniye. Gelek tişt hene ku ez rexneyê PKK bikim yanî ev çîrokê jiyana taybet û filan bêvan ez min nekiriye mijara xwe. Carekî wilo got bin nav re ez bez bez di nav re. Ne wekî meselakî stratejî ku ez ji mir derde û ez wilo bêçekim û lawazim û belgeyên min tune û ji ez werim jiyana taybet tişta herî tiştê herî dawî tê difikirim ev yanî û tê nafikirim jî ji ber ku tê difikirim pir babet pir in mijar pir in yanî çi berê xwe bidim ka nizanim Apo bi çend kesan razayî nizanim cim'a çi kirî nizanim êdin çi kirî nizanim çi kirî ev ne derd e. Ti carî ji min nebî derd ku ez rabim ez berra dû van meselê hanê bim. Hinek hene ji van mesela hez dikin. Ji wan re derd im xem nake. Mirov in yanî. Lê niha rewşekî wilo heye. Çîroka Siûd el Mele ez bim ez bim yanî ez yanî ez berpirsê PDKSê bim. Ez çi bikim? Derbarê vê rewşa hanê biryarekî çawa lazim e? Heta niha PDKS tu daxuyanî dernexistiye. Tevî ku gotin tên yanî hinek dibêjin wela Abdulhekîm Beşar li dû vê mesela hanê ye. Hinek dibêjin na Mihemed İsmail li dû vê mesela hanê û gotin di bûyerên wilo û skandal de axaftin pir in. Lê wekî sazî, wekî rêxistin, wekî partî PDKS gerek çi bike? Yek, berpirsiyariya Siûd Mele tecmîd bike. Dudu, lêpirsîn di vê mesela hanê re bike. Bi ew xanima ku ev lîska wilo bi qirêj li ser Siûd Mele kir û vîdeo qeyd kir û şandî ji hineka re ew jî ka bê bi çi reng yenî bela bûye derketî wekî vîrosa korona. Yanî ji xwe derketî ji muxteberê ew Wuhan ew bajarê ê Çînê yan Çîn derxistin. Yanî ev derket, ev mesele derket bi çi rengî bi çawa şaştî bi yani lêpirsînekî giştî û şefaf dibê de vebe. Yanî ana ev ke ev jina li pişt kemîrê jî ev jî fedihî. Ew jî şermezar bû. Eger zarokê wê hebe, eger xwişk û birayê û malbata wê hebe, na ew jî yanî jiyan jêr nema. Ne taybet ne taybet. Ne eşkere ne dizî jiyan nema yanî Siûd re jî re, Siûd Mele jî re û ji jinikê jî re yanî. Lêpirsînekî zelal û şefaf divê vebe. Piştî dê bileztirîn dem bileztirîn dem piştî yanî niha edûya ser berpirsiyariya Siûd Mele were tecmîdkirin digel berdewamkirina lêpirsînê bi Siûd re dibê lêpirsîn vebe, tehqîq vebe. Lijna şefafiyê a di hundirê PDKS eger hebe li vî karê han bike. Û heta ku bigihêjin biryarekî dawî Siûd li ser serkirdatiya PDKS dibê nemîne. Nemîne nemîne yanî ev prensîbekî rêxisî ne ji ber ku di bin dextê vê vîdyoya hanê yan kesên li dû vê vîdyoya hanê ne ev prensîbekî rêxistinî ye li gorî ku ez rêxistina fêm dikim. Yanî gava yekemîn tecmîd di do lêpirsîn sisê biryara dawî ku Siûd di hundirê endamekî bibe wek endamekî PDKS û xelas. Teqaud bistînî û dev jiyana siyasî ber û çû yanî jiyana wî ya siyasî bi vê bûyera hanê re qediye. Ana parsiyê xwe nede erdê û li ber xwe bide û qerebalix feyde nake. Feyde nake. Ez di şûna Siûd el Mele de bim, Xwedê min e xist cihê wî. Ez di cihê wî de me ez ê îstîqala xwe bidim partiyê. Lêborîna xwe ji gel bixwazim. Ev ê ku bawerî û hêviyên xwe bi Siûd el Mele lêborîna xwe ji malbata xwe, ji hevjîna xwe û zarokê xwe û xwişk û birayê xwe ez bixwazim û qediya çû. Lê rûpela hanê bigirim. Ji bo ku kesek di neyê û ne neçû neyê yanî bidiro û bifitiqîne û bicû. Derî li van hemû tiştê han bigirim. Siûd el Mele, birêz Siûd el Mele dikare vê mesela vê gava hanê bavêje yan na ev jî pirs e. PDKS ka niha çi dike? Li benda çi ye? Dibê biryarekî bi vî rengê hanê bigire. Tecmîd û lêpirsîn û yanî piştî lêpirsînê ji encamê lêpirsînê wî ji serkirdayetiya PDKS'ê daxîne endamekî normal. Û endamekî Edem Siûd li Mele divê biçekî wilo mutewadi'e be. Endametiya vê rêxistinê ji bo wî fexrek be. Fexr baş e ku wî wekî endam jî tê dibihêlin. Yanî ji mafê rêxistinê heta wî ji bi tevahî ji hundirê rêxistinê jî derxînin. Bi tevahî. Mixabin yanî ev mesela yanî ev çîrokên yanî exlaqî îdî bûne alavê çekali pêşengeha pirtûka camêr ji mir got guhayê xweşxwe bîne hûna apo çî tiştekî wilo jî bi serê te bîne ku yanî biga ma bere werin xem nake bere yanî tiştekî me di xurcika apoçiya di aliyê exlaqî de hebina ji mêj de derxistibûn edelbendê ne. Tiştekî me yanî ji aliyê pera be, ji aliyê eleqa bi keçika bi filan wan a bo jî zû de vê karê han kiribûn. Tune. Yanî bi ji xwe bi apoçî êdî gîhaştin vê merhela hanê. Ev meseleyê ginî û meseleyê exlaqî û derbasî jiyana mirova bibin, derbasî hesabê Facebookê bibin, derbasî nizanim email bibin û hacker bikin û vîrusa bişînin û nizanim çi bişînin. Êdî yanî berî wê bi birêz Fuad Elî dikor kiribûn tiştekî wilo. Nizanim bi Şêx Ehmed re, Mele Ehmed re kiribûn ê Qamişlo, Seyda bi wî re hewldanên bi vî rengê hanê kiribûn û bi gelek kesên din re kirin jî. Apoçî jî di vê mesela hanê de êdî bûne hosta. Kam werine, kam vî kesê han em ji bo em kerta wî bişewitînin em keçikekî bi ser wî dihevtin. Vîdyokî çêbikin û belav bikin û ji bo em wî bişkînin. Ji bo ev rexneyê ku li me dike kesek nema jê bawer bike. Ma çi yani ayê min wexta ku ez rexne li ez rexne li PKK dikim ez ji wan re ez belgeyê xwe û tiştê xwe ewlo datînim yek do sê. Ma niha 1000 vîdyo jî li ser min çêbikin 1000 vîdyo ma dikarin belkî min pê bêşînin. Bes dikarin wan belgeyên ku ez eşkere dikim dema ez rexneyê PKK Apo serkirdatiya PKK PYD û van kesên dema ez rexne dikim bi belge ma di ew vîdyoyê ku çêkin ma dikarin van belgeyê han derew derxînin. Belge bi belgeya tê derew derxistin ne bi vîdyoyên bi ji vê asta nizm û ji vê asta erzan û kirêt û bêexlaq. Yanî. Tiştê ku Siûd li mele kirî kesek nikare biparêze. Kesek nikare bihaneya jêr bibîne. Tevî ku yanî bihane hene, ê ku karibe peyda bike dikare bihaneya jêr peyda bike. Di Încîlê de, di Quranê de, nizam yanî di warê olî de bihane hene, di warê mirovatî jî de bihane hene. Bes dimînin bihane. Dimînin bihane. Yanî birûna yanî dirûtina kirasê riziyayî belkî heta qonaxekî karibe hinek çi bes ciyê wê xuya ye, ciyê pînê xuya ye. Ne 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 venagerîne kiras. Cam dema dişkê belkî mere karibe camê bi şêweyekî ji şêweya wilo ve lê ciyê şikestinê tim xuya ye. Ev çîrok jî ne dûrî vê rewşa hanê yanî. Di vê mijarê de min dixwest ez ez vê bêjim mesele ne hewqase wilo kompleks e û mueqed e. Wekî hevalê me Apoçî dibêjin çareseriya demokratîk jêr e ev e. Tu yê tecmîd bike, tu lêpirsîn bike û tu wî ji serkirdatiyê deyne alîkî. PDK sene Siûd el-Mele ye. Yanî xera nabe ku tu wî rake. Goyekî din jî anî bere yekî wilo cihê xwe dagire. Hêja bû ku yanî ez niha me me behs dikir yanî ez û hevjîna xwe me behs kirin û ya ew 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 partiya di salê şêstî de û salê hefteyî de ê ê zindana ê yanî ew kesayetiyên giran ku di hundirê vê rêxistina hanê de bûn piçek me re rêzê ji wê dîroka hanê re bigire. Kesek were berpirsyarî û vê şopa hanê berdewam bike, vê rêya hanê berdewam bike, layiq be. Ya layiqê rêbaza Berzanî be, layiq be dîroka PDK'ê be, layiq be dîroka PDK'ya Sûrî be. Kê rojekî roja yekî wek rehmetiyê Xalid Meşayix di nava di nava PDK'ya Sûrî de bû. Yekî wekî Nûrdîn da Zaza serokê wê bû. Yanî yekî wekî Osman Sebrî ji damezrînerê wê û yekî wekî Şêx Mihemed Îsa ji damezrîner û û berpirsê wê bû dibê dibê me re layiqî van kesayetiyê hanê be. Çi yanî Yani kesên bê sewiye yan jî kêm sewiye yan kesên bê tecrîbe werin û PDK fedîkar derxînin, ENKS fedîkar derxînin. Heta Kurdistana Iraqê û berpirsyariya Kurdistana Iraqê jî îhrac dikin. İhrac dikin yani Kurdê Kurdistana Iraqê yanî heyirî mayî. Ji wan re kursê perwerdeya kadro çêdike, alîkarî dide wan, ragihandin yanî û otêla û nê xwarinê û nizanim çi ew me behsa Abdurehman Apo kirî berî wê jî me behs kirî. Niha hesê bikin ev sê sal di hundirê otêlê de yî bere her rojê $100 otêla wî û xwarina wî. Hesab bikin bê çi qeyse mesrûf li şexsek tenê çûye. A de sibe vîdeoyê mesele ne dibêjim. Camêr ji min çêtir e yanî. Sibe yekî wir li ser wî jî tiştekî çê bike. Kî îhrac dibe? Hikûmeta herêmê îhrac dibe, PDK îhrac dibe. Yanî îhracê û dextê li ser hikûmeta herêmê çê nekin. PKK bes e. Hûn jî dostên PDK a Iraqê û kesên ku dibêjin em Berzanî ne, em nizanim çi. Çi layiqî rêbaza Berzanî bin, çi layiqî vê keda hanê bin. Heracê nekin. Hevalê xwe û berpirsê xwe û û piştgirê xwe ihrac nekin. A PDK a Iraqê bi rastî yanî rewşekî heyrî mayê. Wan ji otêla qut bike û pera li ser wan qut bike û deriyê xwe li wan bigire û wan bispêre PKK û Apoçiya. Ew yanî zehmet e zor e. Wan bihêle bi vî rengî û pere û defter û meftere bid wan û ja her roj her roj vîdeoyekî derkeve û nizanim çi derkeve û ew li vir ev fesada hanê jî heye a malî û a exlaqî û a ev jî nabe. Ev jî nabe yanî dibê ENKS û PDKS barê serkirdatiya Kurdistana Iraqê giran neke. Giran nekin yanî îşê wan halê wan besî wan nav çîrokê hal nav wan nav hemû kesî heye. Jiyana taybet a hemû kesî heye. Lê bihêlin hewl bidin ku jiyana wê ya taybet bimîne taybet. Mana Muhammed dibêje dibê irtekebtumul maasiye festetiru. Yani kaja çawa festetiru ez fêm nakim. Yani çareserî ji vê mesela hanê bi çi rengî be ez vêya nizanim. Min xwest di vî warê hanê de wan çend gotinên han, van çend nerînê hanê de bi were parve bikim. Dibe ku hinek apoçî bêj wela parastina Siûd Mele dikin. Na birê min ez parastina Siûd Mele nakim. Kesek nikare parastina wî bike. Kesek ne yani rewşê bi vî rengî kes nikare parastina wan bike. Ana wextê ku Apo got ez dixwazim xizmeta Tirka bikim, kesek kare parastina Apo bike. A sibe çîrokên Apo eşkere bim kes dikare Apo biparêz û bibelge yani. Kes nikare yani. Ez parastina Siûd Mele nakim. Ez parastina hinek nirxên netewî dikim. Keda vê rêxistina hanê ku ji sala 57 de. Ji sala 57 de ev rêxistin heye. Cîl bi cîl, nifş bi nifş berdewam kirine heta roja îro. Tiştê mayî xira nekin. Tiştê mayî biparêzin. Eger hûn nekin, yani hûn nekaribin biparêzin jî xira nekin. Pê nelîzin. Nekin milkê xwe yê şexsî. Nekin istismara şexsî. Hikûmeta herêmê îhrac nekin. Derdê wan û halê wan û problemê wan besî wan e. Wê hema di Kurd cîkî birize wê herin pelçîn bikin wê herin ew bikin. Yani ji we rivalan e, ji halê we û xwarina we û jiyana we û tiştê we û erdhej jî bi ser de tê, erdhejên nizam siyasî û exlaqî jî tê. Yani ne heval bin heval. Heval bin. Ê heval barê hevalê xwe giran nakin. Bar heta jê tê sivik dik. Eger hûn bi rastî Barzanî ne, eger hûn bi rastî dost û hevalê Kurdistana Başûr in, Kurdistana Iraq in, barê Kurdistana Iraqê giran nekin, bi islûbê xwe, bi kiryarên xwe, bi mantiqê xwe yê şaş û bi karên xwe yê şaş û çewt. Ez zêdeyî wê ez vê dibêjim. Heta mijarekî din di nava xêr û xweşiyê de.